تماشاوانên hêja wê li Iraqê hilbijartinek bê darxistin Koalîsyona Kurdistanê jî ji bo vê yekê bayraq û al û logo xwe li Trabzonê sipariş dabû. Hinekan jî êrişê fabrîqeyê kirin û logo bayraq alê Kurdistanê a koalîsyonê şewitandin. Hüdaparê vê meselê nirxand û bertek û nerazîbûnê xwe nîşanê vê yekê da. Navçeya Şalpazariya Trabzonê de fabrîqeyê de logoya Koalîsyona Kurdistanê ji bo hilbijartinên Iraqê de hat amadekirin. Ji ber vê yekê serokê şaredariya Şalpazarê û ekîba digel wî çû avêtin ser fabrîqeyê. Paşê ev kepên ku logoya Koalîsyona Kurdistanê lê ser bûn, anîn avêtin derve û şewitandin. Ev dîmenan li ser medya civakî hat parvekirin. Vê bûyerê gelek nîqaş û rexne jî bixuranî. Navenda giştiya Hüdaparê jî nerazîbûnê xwe nîşanê vê bûyerê da. Ev hedîseya ku li navçeya Şalpazariyê pêk hatiye jî bezkêrî wan kesên ku dixwazin li Welêt Alozî û gengeşî derkeve. Ev yek ji kesên ku dixwazin li Welêt Qirîz derkeve re xîzmetê dike. Di berdewamiya beyanê de hat gotin ji çalakiyên bîviya awayiyên ku de hedefa wan de Kurd hene re hêj rayadar bêdeng dimînin ku ev yek wan kesên êrîşkar wêrektir dike. Ev yek ji bo bûyerên xeternakên girseyî re bingehê amade dike. Ji bo li Welêt hiqûqa biratiyê bê parastin, çalakiyên bîviya awayî bê ceza nemînin û demildest dibe derheqê wan de lêpirsîn bê dest pê kirin û ew kes bên mahkeme kirin.